Temaşevanê me yê ezîz, rehmetiyê Mehmed Uzun nivîskarê me bû, mervekî nav û deng bû, pirtûkên xwe bi zimanê me va nivîsîbû, lê pirtûka xwe a dengbêjlerin bi tenê tirkî nivîsiye. Ez bi zimanê xwe va ji wî pirtûkê re dibêjim dengbêjên min. Di wî pirtûkê de. Qala gelek dengbêja kiriye. Ji wan dengbêja du heyê wana ez ê ji we re bînim ziman. Yekî wî dengbêj Qado ye ê dinê jî dengbêj Ahmedê Fermanî Kikî ye. Dengbêj Qado li zêmê Mehmed Uzun bû. Ji ber wiya digot apê Qado. Di zaroktiya xwe de civata Qado de sekiniye. Piştî mirina Qado rengê wî, dengê wî, qeratiyê wî, sohbeta wî û hunerê wî ji bîra Mehmed Uzun neçûbû. Bandora Qado gelek li ser wî hebû. Bûyera Celadet Elî Mîr Bedirxan û dengbêj Ahmedê Fermanê Kîkî xencî vî pirtûkê de pirtûka xwe a Bîra Qederê de jî nivîsiye. Celadet Elî Mîr Bedirxan mirina xwe dide ber çavê xwe derbaşê jora xetê dibe, dengbêj Ahmedê Fermanê Kîkî dibe mala xwe. Êdî jiyana dengbêj Ahmedê Kîkî di mala wî de derbas dibe. Beriya wexta min ji we re gotibû Celadet Elî Mîr Bedirxan heft zimana dizanibû. Rewşenbîrekî mezin bû. Xwîbîna cemiyetê di bin seroktiya wî de ava bûbû. Kovara Hewarê û Kovara Ronahiyê derxistibû, ferhenga kurdî nivîsîbû. Têkiliya wî dîplomat û siyasetvanê Ewropayê re hebû, merivekî pir qedilbilind bû. Lê dengbêj Ahmedê Fermanê Kîkî jî xwendin nivîsandina wî tune bû, merivekî belengaz bû, di halê xwe de bû. Bandora wî li ser Celadet Elî Mîr Bedirxan gelek çêbûbû. Meriv Celadet Elî Mîr Bedirxan û Ahmedê Fermanî Kîkî dide ber hevdu ecêb dimîne. Bandora dengbêjê hêla Qafqasê jî li ser Erebê Şemo çêbûye. Erebê Şemo rewşenbîrê me Kurda bû û nivîskarê me Kurda bû. Çawa Bedûzeman Mele Seîdê Kurdî di tirba Ahmedê Xanê de îlham girtiye, nivîskarê me û rewşenbîrê me jî ji dengbêjên me îlham girtine. Ew dengbêjê ku çûne ber rehma Xwedê ku min dengê wan gudarî kiriye, dengbêjê hêla Qafqasê dengê wana min di radyoya Rewanê de gudarî kir. Dengbêjê hêla Serhedê, hêla Amedê, hêla Cizîra Bota, hêla Bergê û hêla Behdînanê jî min di dengê wana di teyîba de guhdarî kir. Her yek ji wan dengbêjê me kulîlkê reng bi reng çanda me neqişandine. Bandora wan dengbêja giştika li ser min çêbûye. Min di jiyana xwe de dengbêjê efsane Resoyê Gopala, Kewê Rebat, Şakirê Bedîh û Şalûl û Bilbilê me Kurda Huseynê Orginosê dît. Reso di gundê me de jî û di hêla Manisê de jî cîranê me bû. Ez di zaroktiya xwe de gelek cara di civata Reso de sekinî me. Mehmet Uzun ji dengbêj Qado îlham girtiye û xwe di dinya wî de dîtiye. Celadet Elî Mîr Bedirxan jî ji dengbêj Ahmedê Fermanê Kîkî îlham girtiye û xwe di dinya wî de dîtiye. Min jî ji dengbêj Reso îlham girtiye û xwe di dinya wî de dibînim. Ez dikarim li ser kulamekî Reso romanekî binivîsim. Min ji we re qala Mehmet Uzun û Celadet Elî Mîr Bedirxan kir. Mehmet Uzun şahê min bû. Çiya rabe ser çiya ez nagihijme Celadet Elî Mîr Bedirxan. Edebiyata me Kurda heta roja îro bi çîrokê me va, bi şaîrê medresê me va û bi kulamê dengbêjê me va piya sekiniye. Em dîroka xwe bi kulamê dengbêja va dizanin. Dengbêjî bi tenê lîteratura me Kurda da heye. Hûn bizanibin em bi dengbêjên xwe va asîmîle nebûne. Ew merivê xwe nas bike dibê rûmeta dengbêja jî bizanibe. Dengbêjî ji me re gelek giranbiha ye. Xwedê van dengbêjê me gişka bi rehma xwe şake, bernama pêşiya me ez ê ji we re qala xezînekî me kurda bikim. Destûra xwe ji we dixwazim bi xatirê we.